Çi pîs e wellahî ew kesana çi pîs in. Î dûrî dê û bavê xwe diçin û gel wan naaxivin. Subhanallah elazîm. Û dibêjin çi ye îslam, îslam hatin û malê me xera kir. Tu qurbanê îslam bî. Tu qurbanê îslam bî wellahî. Îslam dibêje razî li dû razîbûnî dê û bav here çimkî dû razîbûnê wan herî ew razîbûnê Xwedê ye. Ew razîbûnê Xwedê ye. Aq la yedxulul cennete aq. Nakeve cennete ew merî aq nakeve cennete. Dê û bavê te te mezin kir, te xwedî kirin. Ser te westiyan şev û êvarî gel te estir daxistin û giriyan û tu walla emrî min bûye 17 salî ez azad im. Tu eyb nakî. Şerm nakî te. Şerm nakî li bav û dayikê xwe te vedigerînî. Tu bijî ez mezin bûm, ez azad im. Ha? Sibe ew tiştî tu dikî, siba wezarê te jî bi te re wilo bikin. Tu zanî te? Hı? Ew jî we wilo bikine. Wekî tu pîsî û xerabî gel dayik û bav dikî û hew jî vegerin we li te wilo bikine.